Dem baş. Em li bajarê Duhokê ne. Evroke bo birga piştî xizmetê, em çîna civata kesekî ku nivîskar, helbestvan, mamosta, rojnamevan bû. Ew jî mamosta Sedîq Şero ye. Serdemê xwe digotinê helbestvanê peyvêt nazik. Nêzîkî şeş salan e nexweş ketiye. Em biçîn bizanîn rewşa wî çawa ye. Çawanî? Baş î? Seyda Sedîq mal e? Serçav, xêr û silam. Seyda Sedîq Şero, tu baş î? Serçav, xêr û silamet. Silamet ye. Ser serê me serçav, xêr û silamet. Seyda em keyfxweş în ev rûke em hatîne xizmeta cenabê te. Ve pirtûkxana te ye? Çi tê de ye pirtûkxana te? Ev e bara pitir. Ixtisasê min wêjeyê edebî ye. Her tiştekê girêdayî wêjeyê edebiyata min ê kirî. Yanî ev e berhemê 40 sala ê emrê min. Ne emrê min 40 sal e. Bes berhemê 40 sala ye. Ev e min ê dixir kirîn û hemî jî min ê dixwandîn. Ev e çi pertûk ev e te dane vêrê? Ev e E'lam el Kurd ya Cemal Baban behsê min ê tê de şaira ye. E'lam a e'lamê di Kurd de vêt. Navdarê di Kurd bêjî. Navdarê di Kurd ne. Yek ji wan tu yî. Belê. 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 Barzanî jî tê de. Gelek baş e. Em dê pitir gengeşêkeng ser van babeta û jiyana te ya nûke û ya borî jî em rîne xwe dê pitir gengeşêkeng. Ya Allah. Seydê Sadiq em çi dest pê bikin yanî tu ji dayik bûyê 1953 54 54 Tu te kîş kulîj xilas kir? Kulîja Adabê Camia Mîsil beşê Erebî. Piştîngî sala çendê tu bûye mamosta? Sala 1977 li amadeya pêşesazî li Duhok bo carayî hatime damezrandin. Berî gel 74ê ez mamostayê şoreşê bûm. Şoreşa Eylûlê. Şoreşa Eylûlê. Belê. Wî demî çawa te peywendî bi şoreşê kir? Ez telebe bûm li kuliyê. Wextê pêk nehatîn hikûmeta Iraqê digel min encamê beyana rêkeftina 11 Adarê. Şorşê dest pê kir ev ve. Em qutabiyet kuliyê em ew bûne çalak. Ji masîrê xwe tirsiyayîn. Em 120 me îltîhaq kir em çûne nav şoreşê. Nav şoreşê gotî dê zankoya Qel'edzê vekeyn. Zankoya Silêmaniyê ve newêrê. Her newêrê. Em çûyne wêrê li wêrê qesif li me kir teyaret Iraqî. Paşê em hatîne çûman li wê dirkê emîndariya ya perwerdê emrê me derê xist gotî ev talebêt kulî herî biçe devera xwe li wê dirkê dê perwerdeyê ne vekirin. Ez hinartime ser sinkî. Yani hêşta tu bêjin qutabiyê zankoyê bûy tu Qutabî bû xilas nekiribû. Ev bû mabû. Û sala çendê te dest avête nivîsînê? Sala 1969. Ez qutabî min li amadeyî. Te çi nivîsî destpêkê? Min şe'r nivîsî. Ez daxbar bûm bi stranên Mihemed Arif. Êvariyan guhê xwe didayê. Min got ka ji hewl dem stranekê çêkem tiştekî wisa derbirînê ji hestekê xwe yê atifî bikem ku atifiya min ra heqê. Di wî demî jî de tu yê germ bûy, germ bûy. Ekîd. Min jî şe'rek çêkir ser qutabiyekî. Cana şîn min heval e, têrnabînim nexweşhal e. Reja esmer qutabî qelemdestî jê hatiye. Li vê xetê ku van darim, bi kes bimekî yarim. Hemû dema rawestayî min li hêviya canê rawestayî me. Ev e 69ê. 69ê. Hêşta ev helbeste ma elbîretan tu bû ji ber kirinê herê zîrekî. Nav xwe te zîrekî nebû ji ber kirinê. Mişkîla min ez nivîsim ji ber nakim. Bes ev ya bakûre bû ya ewil bû. Ma û serê bida. Piştî hingî te her Kurdî nivîsî yan Erebî? Piştî sala rêkeftina 11 Adarê sala 1970 gova rojnama hevkarî derket. Bo me delîfe bû em nivîsîn. Min dest avêt tê hozanê xwe min li wê rêndek belav kirin. Û mihrecanat li camieyê çêbûn. Min pişikdarî tê de kir yê Kurdî. Li zankoyê te helbestên Kurdî dixwendin? Eh. Talebên Kurd bi şev bûn. Fizorata bûn. Hingê Duhok Duhok zanko nebû. Li van devera hemiya zanko nebû. Em hemî çûne wêrê. Jiyana hingî ya çawa bû ya zankoyê? Qutabiyên zankoyê yê taybetî yê Kurd li zankoyê hingî Bexda û Mîsil û. Zanko nizbet min dergehekî gelekî mezin bû ez çûme tê de. Xweşek bûbû min. Çunku tiştek serê min de bû ez xwe pêş bêxim. Zankoyê rêk da min. Ev rêke jî bara putir min hinde tişt xwendibûn yê sanahî. Min gotî xelk çawa dibîte însanekî edîb, rewşenbîr xwe tesqîf ket. Min got ez ê ji vêrê dest pê kem. Û tiştê baş jî ew îxtîsasê min, pisporê min erebî berê min da gelek kitêba. Yê Necîb Mehfûz, yê Îhsan Ebdulqudûsî, yê Eqadî, Taha Hisênî. Wî demî li Dihokê çi dibît nivêser Ez li Dihok nebûm. Ez li Mîsil bûm. Bêjîn xelkê Dihok wî demî tu bilên desta nivêser tu hatine hejmartin. Yanî çi begrawendek te hebû meselen ku ku berê te bidene kitêb û xwendina we yan hema hezek bû li dev te bi xwe peyda bû? Xwe min Ehmedê Xan neniyazî. Min Mala Cizîrî neniyazî. Bes Cegerxîn min niyazî sala 1970 hatibû dev me li findeqekê li Mîsil. Em çûyne dev me tearif gel kir. Şe'ra xwe bom xwend. Şe'rek ser cotyara û fellaha û pala û tiştê tosa. Fikra wî sosyal bû. Eh. Cegerxîn piştî hingî ji te dît yan ne tenê ew Piştî hingî hat bû mamosta li Kurdistanê li zanko zankoa Bexda aqilê min beşê Kurdî. Min dît li wêrê jî. Eh. Te tenê helbest nivîsîn yan te tu warê dijî de nivîsîne? Min destpêkê bi helbestê. Eh. Destpêkê nav helbest bû. Piştî hingî? Piştî hingî min tevî bora da nivîsî. Çîroka kurt min nivîsî min gelek belav kirîn. Li govara Beyan, li govara Hikimzatî, li govara Karwan, rojnama Taxî min tiştên neqdî min tîna îne xarê bi erebî, li rojnama Hewkarî, Bizaf. Baş e Seyda gelek gotineka dî ya berbalava heye. Sedîq Şero gelek biya va danivêsî. Belê. Bes Sedîq Şeroy dîwaneka helbesta jî ya çapkirî nîne. Yanî pertûkeka çapkirî nîne. Ev e bo çi Seyda Eyûb, tu va lokera dibînî ev e hemî tijîne serîk xir miswedde ne. Vê gavê pitir ji deh dîwanêt şi'rî Min ê teyt amade bes min got dê min muhtac bim tenqîhekê û piştî gidî bi xwe tebe çap kem. Min hizra Ehmed Nalbend kir bi gotî rojekê Şêx Mizhir Mayek dê derkevît evî berhemî kete di gînîka de veşêrît û dê bet rojekê bêjît ille dê bom çap ken. Bel hêviya hindê bom ku carekê çap kem bi tenqîh. Ez negihiştim evî êşê. Berî min berî min rakir. Ez pê keftiyekî bim. Ev êşe yanî ya şnişkekî ve bo hatiye te? Şnişkekî ve sibê de hema ez rabûm çaltê li demaxê min da. Û min çin çinesaxî jî nebûn. Ne meşrûb, ne cigare, ne min qeher dixwarin. Bes hema wextê hicûma DAIŞ'a min gelek hizrêt xwe wê şevê li tuwa hicûma da kirin. Nenivistim heta spêdê. Berê spêdê caltê li min da. Saet heftî spêdê bû 6:30 wisa. Ev berhemê ku tu jê dibêjî yanî vê govê heke delîve hebît bo çapkirinê amade ne yan wek te gotî pêtivî dîvçûnekê û serrawistaneka dî diketin? Ez dê pîçek heke Xwedê mecal da min ku ez pîçekî bişêm rîn me xarê hinde tişta tenqîh kem. Şûra ji van kurê min yê gotî ez dê bo te xirê li çapê dem û ez dê bo te va çêkem. Baş e pitir te demekî da tu gelek cara heta manşetê rojname me dîtin Sedîq Şero helbestvanê peyvêt nazik yanî gelek tu tu helbestvanê peyvêt nazik yê navdar bûyî. Ev ji ber çi ye? Ji ber ku te pitir helbestên evîniyê dinivîsîn yan peyvên yên niştîmanî jî nazik bûn peyvên te? Min xwe dît ez ê di emrekê genc de genc muhtacî Şorişeka fikrî ka dê çawa şêt wê evîna xwe bi paqijî derbirît. Dê çawa şêt hejêkirinê bi canî ket, ne bi koremîşkî, ne bi tehdayî, ne bi wî adat û teqalîdêt mewrûthêt yê di mujtemeyê dayînê bi revê kiçikê, kiçikê nizanim tehdayê lê bike filan ka dê çawa şêt ev cihêle serederiyê digel hubba xwe ket. Ew xibre û tecribe gel dayika şoreşvanî diyare te bi evînî îna bû? Ekîd, ekîd kabaniya min, hevjîna min, qutabiya min bû û min evînî li gel kir. Û di wê fetrê de min gelek tişt nivîsîn ji xibra xwe û tecriba xwe û elhemdulîllah û dayika bi cihê min. Nûke wextê tu wa bîrhatina dike yanî bîrhatinê tu xwe û evîniyê Çi hestekê xweş bo te çêbît li wî demî de? Xwe vê nesaxiyê ez xweşiyê dibem bîr hat dêt xwe, xweşiyê dixwe. Min bîr hat dêt xweşê teyn. E hevala min ew. Xêzana min dayika şoreşvanî heval e bo min. Tengaviya da şorişen pey ve bûn. Tengaviya destê min ê girtî. Li berfireya key û bo min. Hemî gava heval e. Minaqeşata ez bo dikem, ew bo min diket. Danistan nake. Gelek car ez a pêk vêk nakeyim wê wê minaqeşê. Bes dîma yê me dibîte xweşiyek. Renge di serdemê xwe de hîn xêzaneka nimûne bin li wî demî de. We gelek cara di kurdewariyê de dibêjin hemî xêzana şeriyê tê de heyn. We jî şerê şer hebûn? Me şer hebûn. Demê muşkîleyek hey, me diviya wî şerî wî xirabiyê çareser keyn. Dibêjît, meselek dibêjît, heke tiştekî bi tirsî her di nav de, nehêle wisa. Min diviya biçime nav wê meselê de. Şerêt silmî bûn, şerêt aştiyê bûn, yê çareseriyê bûn. Yanî bi kurtî xweştirîn jiyan, bextewertirîn mêr, zelam di cana xwe de ez bûm. Bi wê hevjîniyê. Û heta aha vê gavê. Ez vê gavê pitir hejê dikem ji hêlî. Xwedê her jê we pêk ve dirêj ket û çend zarok berhemê hevjîniyê we bûn? Sê bi sê. Sê kur, sê kiç. Ez dibêjim her şeş jîn û ke. Elhemdulillah jê razî me. Aqil in, tarîkar in, têgihiştî ne, rewşenbîr. Teqdîra hevala xwe dikin. Em bihîne ser jiyana te ya rojane, bi taybetî jî mawê şeş salan e tu yê nexweş. Jiyana te ya rojane tu çawa derbas dikey, tu çi dikey? Vê gavê? Belê. Ez di vir me bîr hatinê dixwe. Ez teqrîben me şeş sal e ez derneketîme ji mal. Illa biçûk min derbê xwe bin erdekî. Yanî ez vê gavê zîndaniyê nesaxiya xwe me. Bi zîndaniyekê yê firî me, yê hir im. Min çawa divêt ez ji wê zîndanê derdikevim. Yanî ev êşe jî bo min ya bûye nimetek, ez rîşt mexarê piştî xanenişîniyê. Ez xweşiyê xwe dibim di wê zîndanê de. Ewa ewa dibêjinê celte. Tu tu çey bixînî binivêsî yan tu neşêy? Xwendinê ez şêm bes mêşkê min tesîr lê dibît xwendinê. Nivîsînê jî min a hêlayî. Wekî dî ku tu derdkevî tu hez kê biçiye kîrê eger rojeke zarok te derdixin tu hez kê biçiye kîrê? Ez hez dikim biçime nav sirûştî. Çunku sirûşt tenê azadiyên dîkiya mirovî dide. Mirovî azad e sirûştî. Ez bikevim bikeme girî, bikeme xarê, bikeme hewar li wêrê kes nabêjite min kes lomeyê min naket. Sirûşt harî min dikete bi gelek tişta. Xwe bi tiraşekê ve bigirim, darekê ve bigirim. Eger nûke tu baş çêbûye ve yekemîn tiştê tu dinivêsî dê çi bîtin? Ew tiştê ku te hizira te de û tu hez keyî binivêsî dê çi bîtin? Yan yekemîn pertûka te dê bixwînî dê çi bît? Yekemîn pertûk ez binivîsim. Hevşîra xwe bivîsim. Ev ez rakirim. Nehêla bimirim. Ez îbirî bûm nehêla. Temen dirêj bî inşallah. Ev ê kurê min. Nehêla bimirim. Celta min rastand. Te bi xwe jî îrade hebû ku tu hevrikiya vê nexweşiyê bikî? Taban. Taban. Kesî atifî me ez bi wê. Tirsim carekî bi xeletî yekî bît ez ê peşêman. Temen dirêj bî inşallah. De bi çî nexweşiya vê ca? Nê. Çi helbest serê te de heye ku tu gelek hejê dike ya te? Helbesteke birayê Bedewî min e gotî. Başîn şîn. Tu şêy kuplekê jê bêjî yan tu neşê heke tu yê min Ez bo te çîroka wî bêjim. Şivanê Ereb hatine nav kozên me, pazê xwe tîna vêrê. Milet hatin pazê xwe çerand û çûne nav wêrî û hate hizira min ez bi xataba bedewiyekî bikem yê li sehrayê. Min muxataba wî kir, min gel axiftim min gotê tu çawa li vî sehrayê dijî ne av e, ne dar û bareke çavê te tijî ket, ne jiyanê tu çawa jî? Dibêjî o birayê bedewî tu zanî çi dibêjte min? Bijî ma çi çendê xweştir aha ez li nav vî xîzî Gopalê xwe ved gopalê xwe erdê re kem, ebayê xwe dan me ser û li besîra wî sîbera wî pal dem û hewayê biyapan li min bidet. Ma xweştir heye ev e bi heşt e. Birayê Bedewî, heger tu sîlava bînî, heger tu çiyaya bînî, geliyê gîza nixan pêş çinara bînî, wisa te bersiva wî da ne? Bersiva wî wisa da. Tu Kurdistanê bînî, va şirşirkêt avê sîlava, keviyêt befrê, va kulîlka, bîtanoka, mêşê tingvînî, hingvînî, bi heşteve ye dê. Bîra min jî li wê helbestê dê rastî demê xwe min hemîş berd kir bes çi nûke Başên kînî şo bîne re bide. Belê. Seyde Sedîq dîwana te geleka xweş e. Rastî hindî mirov li dîwana te gengeşê biket mirov têr nabît her ji ber ku te jiyekê pirî xizmet heye. Em gelek spasî te yên ku ser nexweşiya xwe re te ev delîve daye me em bişên civata te rîne xwarê û bibore jî eger me tu mandî kirbî çunkî renge nexweşiya te dest nedet mirov zêde gengeşê gel te biket. Bîner û bîserên Rûdaw vê çendê jî em hatîne dawiya vê carê ya birga piştî xizmetê gel mamostayê hêja Sedîq Şero. Heta careka dî û gel mêvanekê dî bimînin bi xêr.